Piştî kurê malê pêzanîn dayîne hevalên xwe û rêk nîşa dayî, şiyan qasa wê malê bidizin û 60 milyon dînaran ji bîne der, belê di mawekî kurt de ji layê polîsan ve hatine destserkirin. Piştî pêzanî geştîne me ku malek hatiye şerandin ji layê çend keseka ve. Destê ser me dest bi vekolînê kir û cihê rîdanê hazir bûn. Em şiyayn gomalêkiriyekî destnîşan bikin. Piştî gomalêkiriyekê me destnîşan kirî û me li bingehê hazir kirî, me gotinê tu welgirtîn dan pêdanê tawana xwe kir. Digel dan pêdanê tawana xwe navê çend kesek ayîna. Piştî em şên me ew hevalê tu jî desteser kirîn û li dadgehê me amade kirin li beramber dadwerî û dan pêdan bi tawana xwe kirin û noke jî zîndan kirîne li dûv madê 443 ji yasayê sizayên Iraqî. Ew kurê malê rîsale gote min saet dehî şevê wisa bû, êkî şevê bêje. Gote min were mal, ev qaseyê li mal û bavê min jî ne li mal e. Em çûne mal, ev kurkê dî jî li wêrê bû, ew bîne du, em jî du çûyn. Em bîne çar, got hindê em hatînê neve bo qase, got da beyne ser Xazirî. Me kire di erebankê de û me bire ser Xazirî. Me şikand û me em çûne mal me çenteyê nan, pare me kirine tê de. 60 milyon bûn. Me hindek xwarin, ew ê dijî me dane bingehê polîs. Me çi tişt pê nekiribûn bes êke ji wana me hesek dabî ew li malê bî. Teqrîben 11 milyon bû tiştek wisa. Ew ê dijî gel me bû. Em çûne Zaxo. Wexta em şêrê zivirîne ve hatîne Dihokê, em da zivirîn hêne mal, ji rexê polîsê Qesrûkê ve hatîne desteserkirin.